Bismillahirrahmanirrahim. Ve leyse min tenazu'i neş tenazu'i kavlu Ümmül Kays. Gotina Ümmül Kays gotiye velew enne ma es'a li edna maişetin eger çaba min ku hindikê maişetê bûna yani demek manayê me got lew ma ba'dê wê müsbet be ê piştî wê wê dike menfî menfî be dike müsbet piştî wê ana müsbet yani çaba min ku hindikê maişetê bûna ne ji bo hindikê maişetê ye. Kefanî qewlî min mal hindikê bal têra bikin yanî nake. Welem atu qewlî min taleba hindikê mal neke îca ez dikim. Çünkü nefîca dibe müsbet mêze eger ku tenazuh be wê manayê were çêbibe. Çaba min ne ji bo hindikê maişetê taleba min pişta dê ez taleba hindikê mal dikim. Nefîs tenaqut e ka dibêje wê. Bize wê dalike çima ne ji ew ye ne ji tenazu'ê ye? Lienne şerta hadel bab şertê babê tenazu'ê en yekûnel amilan muwecceheyn ila şeyin wahidî. Gere her du bên berê berê wan bar tişkî be. Kema qeddemna çima me berê derbas kir. Ê wele wucciye huna kefanî we etlub ila qelîlun. Tenazu şêve da rehet ya da be. Kefanî û etlub berê xwe din qelîlun. Eger berê xwe bidinê fesedel mana. Mana xerab be. Çima xerab be? Lienne lew tedullu ala imtina'i şeyin imtina'i xeyr. Çünkü lew datê ser imtina'a şey'ê dike ji bo imtina'a xeyra. Yani imtina'a cewabê dike ji bo imtina'a şertê. Mesela lew cîte nekrem tu ke tatbûne min îkrama te kiribûna. Tu natî min nekiriye. İmtina'a ikramê ji bo çi? Ji bo imtina'a şertê. İmtina'a şey'ê, imtina'a cewabê, imtina'a xeyrê ji bo imtina'a şertê. Fe îzâ kâne mâ ba'deha müsbeten. Eger mâ ba'dê lewê müsbet be, yani olumlu be, kâne menfiyen dibe olumsuz. Dibe menfî. Nehu lew cani ekremtu. Eger hatibûne cem min îkrama wî bikirina. Mêze natiye min nekiriye. Mêze olumlu ne her du cûne olumsuz. Ve in kâne menfiyen. Eger menfî be kâne müsbeten. İca dibe müsbet. Nehu lem lew lew lem yusi lem uaqibhu. Eger sûc nekiribûna min ceza nedayê. Sûc kiriye min jî ceza dayê. Ve ala hada l-vûcûd gora vî qaîdeyê feqewlu enne ma es'a li edna maîşetîn welew enne ma es'a li edna maîşetîn menfîyun bû menfî. Pekî müsbet e ya. Li kewnî fi nefsî müsbeten jî di eslê xwe de müsbet e vay. Ve qed dexel aleyh harful îmtîna harfa îmtîna daxil serê bîye. Lew. Bîye yani dibe se'ya min ne ji bûn kê maîşetê. Taleba min ne ji bûn kê maîşetê. Ê ve kullu şeyin îmtena li illetîn tiştê ku te dî tiştê ku men'e bibe ji bo illetekî te got se'ya min ne ji bûn dikê maîşetê ye sebete neqîdû ziddî wî sabit dibe. Were ê ve neqîdû se li edna maîşetîn ziddê çaba ji bo edna maîşetê çi ye? Edem sey li edna maîşetê. Dibe ki se'ya min artıq ne ji bûn dikê maîşetê ye. Fêm dikî? He? Eslê xwe da müsbet e û herfa imtina daxil ser biye. Wextê herfa yani eger se'ya min ji bûn se'ya min demek ne ji bûn dikê maîşetê ye. Tiştekî ku me neve ji bo illetekî eksa wî sabit dibe. Ê di vir de eksa eksa se'ya ji bo hindikê me'şetê ne se'ya ji bo hindikê me'şetê. Yani manayê dibe çi? Se'ya min ne ji bo hindikê me'şetê. Taleba min ne ji bo hindikê me'şetê. Fêm dikî? Ê. Şükür ha. Ve kavlu ve lem atlub müsbetun. Ana müsbete. Çima li kewni menfiye. Asıl da menfiye bile lemi. Ve kad dexel al harf imtina harfa itfa takseri biye. Yani dibi min talaba hindike mal nekin. Yani ez talaba hindike mal dikim. Felev wuccihe ila qalilun. Ew ji berê xwe bide qalilun. Wecebe fi ispatu talebil qalil. Manayê talaba hindike mal dikim. Manayê were çêdibe. Ê ve huve eynu ma nefahu ewelen. Ewil ê ku got got saya min ne ji bo hindike meişetê ye. Ev jî zaten çê ku berê nefî kir jî dibêje ez dikim. Dibe ez nakim û dikim. Taleba min ne ji bikim meişetê ye, piştre dê taleba min ji bikim meişetê ye. Ve îzâ betele da ev jê çênabe dibe tenaqud. Halbuki tu tenazu'ê de gere mane sahîh be. Ve îzâ betele dâlike wextê vê betal bû te'eyne en yekûne mef'ûlû atû mehzûfen wê çaxê demek lem atû berê xwe nedaye ew ê qelîlun. Mecbûr gere em bêjin yanî mueyen dibe kesîn dibe ku em bêjin mef'ûlê atlub mehzûf e. Ve teqdîrû ve lem atlubil milke vel mecde vel izze benzerî van. Yani eger çaban bij bûn dikê meişetê bûna newerê dê çaban min ji ku meişetê ye ew ê hindikê mal têram bikin hindikê mal têram nake min ê taleba şerefê neke ez taleba şerefê dikim milkê fêm dikî ve muqteda zalike notal milk yani wê çaxê yani tiştê ku viya dixwaze yani ez talaba ew ê me milkiyetê me newerê hakimtiyê me û el murad zaten murad jî ev e. Tamam, çünkü me got şe'ra piştî wî dibê welakinnema es'a li mecdin muethelin ve qed yudrikul mecdel muethel emthalî. Tiştê ku ez teleb dikim ji bo şerefekî eslî ye, digihîjin şerefa eslî benzerên. Demek çaba derdê min dibê şeref e. Te în qîle eger bê gotin innema yelzemu fesadu ce'l min babi tenazu ancak lazim tê. Xerabûna vê ya ji babê tenazuê lê etfê ke lematûb ala kefanî ji bi lematûb te etfa ser kefanî dikî. Dibê yanî kefanî welem atû qelîl min malî. Newerê. Welew qeddertehu mustenifen tiviya dikî bikî îbtîdaiye kan nefyen mehde. Wisa nake binê lewê. Nake binê lewê dibe nefya mehd. Xêrê daxil te hukmî lewê nake binê hukmî lewê. Qultu ja tu re bêje ez ê bêjim innema yecuzu tenazu tenazu ancak caiz e bi şertê en yekune beynel amileyn irtibat ger di ada amile de bağlantî hebe. Ve teqdîr usta vücud irtibat ez bêjim müstenife irtibat namîne. Dîsa nabe tenazu. Dîsa ji tenazuyê dike. Tamam. Fehm kir? Evet. Mümkün. Babun. Hada babun. Evet. El mef'ulu mansub. Mef'ul mansub e. Evet. Qed mada berê derbas bû enne el faile merfûn ebeda. Me got fail damî merfû e. Evet. Ve elem el an ana zanbe enne el mef'ule mansub ebeda. Mef'ul damî mansub e. Evet. Ve sebebu fi zalike hikmeta wî sebebê wê enne el faile la yekun illa wahiden. Sa fail illa yek e. Ve rafe theqîlun rafe giran e. Ve el mef'ul yekun wahiden fe ekter. Mef'ul be yek bi daha zêde be. Ve nasbu xefîfun nasbeş xefîf e. Fece'alu theqîle lil qelîl rabûne ê giran dane a hindik yanî ref'ê dane failê. Wel xefîfe el ketîr a sivik jî dane ê pir yanî ê nesbê jî dane mef'ûlê. Qesden li teadul ji bo ku edalet çêbibe. Tamam. Fêm dikî? Evet. Ve huve xemsetun. Mef'ûl jî 5 in. Evet. Hada huve sahih. Sahih ev e. Çi ne van ewel mef'ûlû bihî ke darabtu zeyden. Ew fi'l waqe serê dibe. Evet. Wel mef'ûlû mutlaq ew fi'lê ye. Wel Evet. masder ke darabtu darben. Ya jî ê cana ê dikevin şûna wî hene weka sifetê masderê wan a dikevin şûnê. Evet. Wel mef'ûlû fîhî ew jî zerf e weka sumtu yewmel xemîsî yan fî yewmil xemîsî. Dibe Evet. zerf û zeman be weka yewmel xemîsî. Ve celestu emameke dibe zerf û mekan be weka celestu emameke. Wel mef'ûl lehu mef'ûl lehu ka qumtu îclalen leke ez rabûm ji bo hurmeta te. Evet. Mef'ûl lehu ye. Wel mef'ûlû me'ehu ê pê re fêl tê kirin. Mef'ûl lehu ji bo wî tê kirin. Mef'ûl me'ehu pê re tê kirin. Weka sîrtu we nîl ez meşiyam bi nîl re. Evet. Ve neqese zeccacu mîna el mef'ûle me'ehu. Zeccac mef'ûl me'ehu nav mef'ala avêtiye. Evet. Yemkî çi kiriye? Fecale mef'ûlû bi viya kiriye ji mef'ûlû bihî. Evet. Ve qeddere sîrtu ve cawestû nîle. Were gotiye. Gotiye esas ve nîle ne mef'ûlû me'ehu ye. Gotiye sîrtu ve cawestû nîle. Gotiye nîle mef'ûl mutlaqê fi'lek mehzûf e cawestû ye. Evet. Ve neqesel kofî mîna el mef'ûle lehu. Kofiya ji mef'ûl lehu te mekûn mef'ûl li eclihî. Wana avêtine. Fecealû bab mef'ûl mutlaq. Kiriye ji mef'ûl mutlaqê. Misû qe'etû cüzen. Gotiye yanî lafzê wan ne yek e me'na wan yek e. Evet. Mesela tu te got qumtu iclalen yanî qiyama bi iclal. Evet. Ve zade Seyrafî sadisen. Seyrafî yekî şeşa zêde kiriye îca. Îca wî navêtiye ê şeşa zêde kiriye. Evet. Wel mef'ûl minhu gotiye mef'ûl minhu jê ye. Nehwe ixtare Mûsa qewmehu seb'îne reculen. Neqand Mûsa qewme yani ji qewmê xwe yani min qewmî. Evet. A gotiye navê viye mef'ûl minhu ye. Tamam. فهمت كيف؟ Evet. لأن المعنى من قومه وتي معناش من قومه وسمى الجوهري المستثنى مفعولا دونه جوهري مستثنى را وتي مفعول دونه هي بيوية يعني جاء القوم إلى زيدا يعني زيد بي زيد Evet. وتي نافي مستثنى مفعول دونه Tamam. خلاص طبعا اختلاف هنا المفعول به ساكنة Tamam. وآخر دعوانا أن الحمد.